Dijberê Sûriyê yê navdar û serokê berê yê Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê Muaz El Xetîb vexwendina Rûsyayê bo beşdarkirina di hevdîtina Moskoyê li gel rejîma Sûriyê de red kir. Serokê berê yê Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê Muaz El Xetîb li ser rûpela xwe ya taybet a Facebookê belav kir ku ew beşdarî hevdîtina Moskoyê nabe ji ber ku mercên pêwîst bo serkeftina hevdîtinê peyda nabin. Rûsya bi niyet e ku di 26 heta 29ê vê mehê de her yek ji opozisyon û rejîma Sûriyê li ser yek masayê bicivîne. Da bibe destpêkek ji bo konferasekî taybet bi dîtina çareseriyekî ji krîza ku ev e çar sal in li Sûriyê diqewime. Muaz El Xetîb di wê nivîsa xwe de dibêje, Me biryar da ku em bi sîfeteke kesayetî yan manewî beşdar nebin. Ji ber ku sedemên serkeftina hevdîtinê nehatine peydakirin. Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê jî di heftiya borî de biryar da ku ew dê tevlî hevdîtina Moskoyê nabe. Ji ber ku merc û mebestên wê konferansê ne zelal in. Lê heta niha Desteya Hemahengiya Niştîmanî helwesta xwe ji vexwendina Rûsyayê ranegihandiye. Li gor ku Hevpeymaniya Opozisyonê ragihandiye, ew qet li gel rejîma Sûriyê li ser yek masayê rûnanê. Eger mebest jê ne radestkirina desthilatê û pêkanîna desteyeke demkî bi desthilatên temam ji bo rêvebirina Sûriyê di qonaxeke veguhez de be. Ev yek bi temamî ji aliyê rejîma wî welatî ve tê redkirin. Hêjayê gotinê ye ku Rûsya vexwendin şandibû ji nêzîkî sih kesayetî ji nav opozisyona Sûriyê. Vê yekê jî dilgiranî li cem hêzên opozisyonê peyda kir. Ji ber ku ew dibêjin ew dê ne wek kesayetî li gel rejîmê danûstandinê bikin.